Niha li gorî her yasayekê li çi welatekî tê behs bike, dema ku yek were girtin di destpêkê de çi tawan jî encam dabê, çi icraat qanûnî, ew ê qanûnî li gerî têne kirin yasayî, yanî destpêkê de çi jê re tê gotin, çi jê re tê kirin, mehkeme bi çi rengî tê kirin, tehqîq çawa tê kirin û ev rengê niha ku Rojava çêdibe dema ku yek hate binçavkirin, ne tehqîq ne dadgeh, çarenivîs jî razî nabe were diyarkirin. Eger tê ronahiyê bixê ser de û çi core tawaneke ev dema ku çarenivîs diyar nabe. Kerem ka. Belê, êvar baş we gişare ji we re ji karmendê Ark TV re û ji Gelek spas. temaşevan û guhdarê we re û êvar baş ji mêvanê we re jî. Keko di di rewşa asayî de û tebîî de di welatekî ku dam û dezgehê wê ê dadperwerî hebin yanî mehkeme û û tiştê li dora mehkemê ê niyabê wek bi erebî dibêjin ê din hebin yek bi bi gunehekî tê girtin pêşî yanê ew polîs karin wî bigirin yan jî li cem me digotin em li cînaî ê ê polîsê ê gunehkaran heqê wan heye du roja li cem xwe bihêlin jê bipirsin lêkolînê lêpirsînê pêr bikin du roja li cem xwe bihêlin. Eger du roj têra wan nekirin karin du carî çil wan 48 saeta ji niyabê bixwazin du carî wan 48 saeta dirêj bikin. Piştî wê divê bişînin divê bişînin mehkemê nema kare cem xwe bihêlin. Ev di rewşa asayî de. Piştî goşan mehkemê îje em yanî hakim hene dadwerê ê lêkolînê û lêpirsînê hene û dadwerê ê hukm hene ê biryara din hene yanî wek divê yek di ser yekî re ye. Lê di rewşa wek a îro a Rojava de wek mero yanî dibîne û dibihîze ew dam û dezgehê dadwerî ê rasteqîne li Rojava tune ne. Eger hebin jî dîsa dibin ya dibin çavdêriya ê PYD de ne ka bê YPG ne ê hukm dikin li wê derê ê desthilatdar in li wê derê dibin çavdêriya wan de yî ne ne azad in nikarin bi kêfa xwe û li gor yasaya li gor qanûna xelkê mehkeme bikin û bar bidin û bisîn û bipirsin ji wan tehqîqê bar bikin nikarin. Bi her hal di vê rewşê de mero kar bêje ev karê ku ana hatî kirin ev xelkê ku hatine girtin mesela ji bû hinek bû 9 sal hinek bû 8 sal hinek bû 7 sal bû 4 sal 5 sal gelek hatine girtin bi sala ev ne di rewşek asayî de yî û heya ne di rewşê awarte de yî jî. Mamoste Cemîl em karin vê dê bêjin ku bi her şêweyek bê li dibin her egerekê de bi binpêkirine ji yasayê re. Bêguman binpêkirine ji yasayê re, binpêkirine ji mafê mirovan re, binpêkirine ji ji hemû prensîp û mebadiê azadî û demokratî di dinyayê de prensîpê ê mirovatiyê binpêkirin ji wan re. Yanî tu çawa xelkekî, însanekî, merivekî 9 sala digire kes nizane bê li ku yê, çi pê hatiye, gunhê wî çi ye, çi gotiye, çi negotiye û parêzerek jî ew nikarin wî bibîne, xelkê wî nikarin wî bibînin bê ka li ku yê, çilo bûye. Ev ma ji vê binpêkirinê meztir hîn heye. Niha li ser asta navdewletî, yasayên navdewletî yanî ev rêxistinên navdewletî yên mafên mirovan çi ji wa tê xwestin ku bikin da ku çarenivîsa girtiyên niha li cem PYD li Rojavayê Kurdistanê were diyarkirin yanî li ser asta navdewletî çi pêwîst e were kirin di heman demê de çi ji wa aliyê navdewletî tê xwestin da ku çarenivîs were xuya kirin. Belê, keko ev rêxistinê navdewletî ê mafê mirovan ê mesela wek ereb dibêjin Munezzemet el-Efw Dewlî ye çi ji wa tê xwestin? Ji wa tê xwestin bi guvaşek zêdetir guvaşek zêdetir li ser vê desthilatiyê desthilatdariyê bikin çarenivîsa va kesa bûn xuya nekirin yan wan berdin yan bêjin ka çi bi wan hatiye. Zêdî wilo ez dibêjim ew rêxistinên navdewletî jî nikarin ji zêdî guvaş ji ber ku ev ne dewlet e gitin danûstandinê pêr bike wek dewlet û ne ne dewlet jî yanî ev li pêşiya wan guvaşeke zêde bikin û bêtir dawê bikin yanî bixwazin ku ev însan bên yanî çarenûsa wan bê xuyakirin û xelkê wan malbatê wan zanibin bê çi wan hatiye yan jî bên berdan yan jî gunehê wan bidin eşkere kirin. Başa. Wekî din eger. Belê mamoste. Belê. Ew din eger di hundir de yanê em tevgera me siyasî a Kurdî ENKSê ew jî bi texmîna me zêdî givaşê û li ser li ser maseyê guftugoyê zêdî wiro rê çêtir tune. Yani ENKSê bêje em nayên bi were van guftugoya nakin heya hûn van bernedin belkî daxwaza vê desthilatdariyê pêk tînin ev ê naxwazin guftugoya Kurdî serî daxwaza wan pêk tînin. Bi dîtina me encûmen gerek ji bo va girtiye ez nabêjim ev girtî teman yanî cihê daxêne girtina wan û xwedê qedr û qîmetê wan nayê kêmkirin lê ez dibêjim ENKSê li vê nesekine ya hûn ê berdin ya em guftugoyê bi wer nakin ew ez dibêjim şaştiyê tê de heye hinek ji vê desthilatiyê desthilatdarê vê rêberiya xweser naxwazin ev guftugoya Kurdî Kurdî li Rojavaya Kurdistanê birêve her û bigihê encamekê îca xera dikin. Yekî li vir eşkence dikin, yekî li vir dikujin, yekî li dera hanê hatin girtî çarenûsê wan nadin xuyanê kirin. Wek ereb dibêjin istifzazek ji ji ENKSê re. Gerek ENKSê li vê istifzazê nesekine, guftugoya berdewam bike û pê re jî daxwaz bike ev ev kesê girtî çarenûsa wan bê xuya kirin.